Jacqueline quwet bi ji bo te ji bo xebata şaredariyê jî yanî em dixwazin wê yekê nas bikin çima heta niha bi vî rengî nehatibû kirin yanî cara yekê ye ku xel beşdarî civînên şaredariyê dibin nerîna xwe bi ware parve dikin em dixwazin wê yekê ji te nas bikin her wiha asta xizmetguzariyê li her du taxan bi taybetî piştî rûxandina rejîma Be'es niha çawa yî kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Bi rastî em bêjin ku ev demek e ku kar û xebatê şaredarê gel a taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yên bajarê Helebê bi rastî ku gelekî baş bûye, pêşketiye. Em dikarin bêjin ku gelek projeyên girîng dane destpêkirin. Hin proje ji wan bi dawî bûn, hin jî hîne jî ji wan projeyên berdewam e. Em dikarin bêjin ku di vê demê dawiyê de jî Ziftkirina riyan, çêkirina em dikarin bêjin çerxereyan him jî parkan bi rastî ev jî gavekî girîng e ku bi taybet ji bo her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Ji xwe em bêjin ku ev çend roj in jî bi taybetî ji bo derxistina pilinsaziya sala 2026 an şaredariya gel rêzecivînan ji şêniyan re çêdike. Ev çend roj in bi rastî bi hejmarên mezin Rêzecivînên girseyî têne lidarxistin. Li komîngehan ev civîn têne lidarxistin. Bi rastî ev jî em dikarin bêjin ku yekem car e ku şaredarî gavekî bi vî rengî derdixîne pêş ku ew û gel bi hev re bi nêrînên gel bi pêşinyarên wan rexne bin daxwazê wan be. Ew dixwazin ku pilansaziya sala 2026 Bi hev re yanî şaredarî û gel bi hev re pilansaziya xwe derxînin pêş, projeyên xwe, daxwazên wan derxînin pêş. Bi rastî ku em jî beşdarî civînan bûn, bi rastî em bêjin ku rexneyên gel, pişinyarên wan, daxwaza wan yanî em bêjin civîn bi awayekî dagirtî, bi awayekî em bêjin wekhevî di navbera rêveberiyên şaredariyan him jî gelên ku beşdarî van civînan dibin bi hemû pêkhateyên xwe em bêjin ku beşdarî civînan dibin. Bi rastî gavekî baş e ku îro bi taybet piştî hilweşîna rejîma Be'sê hundir taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî bi vî awayî civîn têne lidarxistin. Bi vî awayî şaredarî kar û xebatekî pir girîng û baş dide destpêkirin. Bi rastî ev jî gavekî girîng e ji bo bi taybet rewşa xizmetguzeriyê, xebatên xizmetguzeriyê hin jî yê vê salê hin jî yê salê 2026. Niha jî ji bo hin agahiyên zêdetir armanc ji darxistina van rêzecivînan, Her wiha jî em dikarin bêjin ku civîn çawa bi rê ve diçin, gel bi nêrînên gel çi ye, çi daxwaza gel bi taybet ji bo rewşa xizmetguzeriyê yên salê nû çi ye. Niha jî hevserokê Şaredariya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Heval Emîne Beyrem me re ye. Em ê zêdetir agahiyan ji wê jî werbigirin. Heval Emîne kerem bike vê derê. Dem baş te re, spas ji bo vê derfetê. Heval Emîn em dixwazin vê yekê bi taybet ji we pirs bikin. Ev jî yekem car e weke şaredarî bi vî rengî rêze civîn têne derxistin ji bo gelên ku li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê jiyan dikin. Bi taybet armanca we derxistina pilinsaziya sala 2026. Armanc jî çi ye? Civînên we çawa bi rê ve diçin? Nêrîn, rexneyên gel bi taybet li ser şaredariyê çi ye? Dema we giha xweş be, em jî spasiya we dikin ev derfet dane me. Bi rastî carê yekemîn em bên di hundir taxa Şêx Mexsûd Eşrefî li Helebê rêzecivînên wisa li tên darxistin li li kolanan bi em bên tensîq bi komîn û meclîsa re tên çêkirin. Ev rêzecivînên ku tên çêkirin ew jî armancê me ji vê civînin a. Yanî em bên carê yekemîn em bên nirînên gel û şaredarî bi hev re pêlansaziyên 2026 yanî pêlansaziyên sala pêşê me em bi hev re derkevin. Ew jî cihê yek em bi rastî jî ev civîn pir li pêş in, pêşketî ne ji ber ku em bên carê yekemîn gel radibe li hemberî şaştiyan. Rexne dikin wê em bên pêlansaziya ku em bên pêwîstiyê wan bi çi hebe bi hev re parvekirinek wisa dibe ase de tê çêkirin. Bi rastî jî yanî ew civîn ji bo me jî girîng e ji ber ku em bên her tim em dizanin taxa Şêx Mexsûd her tim em dizanin dewrpêçkirî hîsarên ku di ser her du taxan dihat çêkirin bi rastî bi salan berxwedan. Lê dema em dibînin ev gelên di hundir taxa Şêx Mexsûd de di milê xizmetguzarî de yanî bi rastî jî pêwîstê wan bi her tişkî de hene. Yanî hîro em dibînin belkî ev pêlansazî ji 30 mehê de me dest pê kiriye. Zate hîn ji xwe berdewam e. Em bên hîn yanî berdewam e dawî nebûye. Deme em ê dawiyê de jî em ê raporekê derheqê hersê saziya ê ku pêşniyarên milet hatiye ê vî gelî, rexneyên wan ji bo şarederiyê çi ye, pêşniyarên wan ji bo demê pêş de çi ne, pêwîstî wan bi çi heye, em ê raporek xwe derxînin û gorî raporê derkeve em ê plansaziyê xwe 2026 em ê bidin pêşkêşkirin. Bi rastî jî yanî heval dema em di hundir civîna dibînin gelê ku radibe yanî em çi qas em bibên şarederî 24 saeta têkeve xizmetî vê civakê jî lê tenê wê têrê neke. Yek jî jê armancê me em konibin yanî gelê ku di hundir taxa de di hundir komîna de bi şarederiya çawa alîkarî di milê paqijiyê de, di milê hedirkirina avê de, di milê serfkirina em bên zate bi hev re yanî em konibin vê projenê xwe em konibin bi pêk bînin û yê din jî gel bi me re alîkar bibe yanî. Zate me hemlok jî bi hev re dest pê kiribî, em bi hev re bajarê xwe xweşik bikin. Ew hemleyê ku pêncşem pêncşem em û gel bi hev de radibin. Rastî jî yanî armancê me ew çanda ku em her kes xwe berpirsyarî kolanê xwe bibînin, berpirsyarî taxê xwe bibînin ji bo wê çanda li pêş keve û em bi her kes bibe endamekî ji endamê şarederiyê. Ji ber vê jî rastî jî heval yanî ev hîsarê ku 13 14 sala derdorî taxa hebû lê ew hîsar jî yanî em hîn dibîn berdewam e. Yanî me xwest belkî me pir proje jî li pêş xistin. Projeyê ku em kolana zift bikin, em biniyê tehtî yanî ê ku ser sehî em li pêş xînin, em parka li pêş xînin çerxeya çerxerê re em çêbikin. Lê ema hinekî astengî di milê Ketina mewadê ku dikeve hundir taxê bi taybet ê madê bêtimwîn yanî ê ziftê yanî rastî jî ew yanî ew astengî heya niha hene yanî ew li pêş neketine. Em jî hewl didin kanibin hemî haletê xwe em zift bikin em hemî haletê xwe em ser sihê wê bigewrin yanî astengiyên milet ev in e. Bi taybet ji milê avê de em bên av wekû tê xwestin yanî derbazî ji taxê re têrê nake yanî. Hele hele em bên di havînê de yanî pêwîstiyê gel bi avê zêdetir heye. Ev astengiyên herî mezin di milê avê de tê meşandin. Rastî jî rexneyên gel di milê avê de gelek hebûn. Rexneyên milet ji bo sefsehî û ji bo ziftê gelek hebîn. Em jî yanî wekû aliyên eliyetên dest me de hene, derfetên dest me de hene, derfetên pir zeîf û kêm in yanî. Ser vê esê yanî em hewl didin ev pirsgirêkê henî di milê bi taybet serfsehî de, bi taybet di milê avê de em hewl didin em wek şarederî vê pirsgirêkino em bi hev re çareser bikin. Lê em bi hêvî ne em û gel Bi hev re vê pirsgirêkino em ê çareser bikin û em hêviyê me jî heye 2026 em kanibin ev hîsarên ku berê heye belkî carê yekemîn piştî 20 salan zift dikeve her du haleta yanî belkî qederekî pir hindik jî me çêkir lê em dibên gavek e ji bo vê gelî ji bo me jî gavekê girîng e yanî yanî em projeyên ku henî yawaş yawaş me dest pê kirî û em Berdewam dikin yanî em ê berdewam jî bikin heya ku em derfetên dest me de hene em bi hevdu re vê pirsgirêkên gel û pirsgirêkên di hundir civakê de em bi hevdu re çareser bikin û pêdiviyên vî gelî bi rastî pêşniyarên pir girîng jî derketin dibistana ku em bên tedî di alê dibistana de jî zarok pir astengiyê dikişînin dibistanên ku heyî yanî pir dûr in yanî di hundir pêşniyara de gelekî vê pêşniyara derketin. Park çêbibin, dibistan çêbibin yanî ev jî tişkî pir girîng in yanî û em di milê kehrebê de jî belkî pir haret hene kehrebe lê wan li wir tune ne yanî em her kes dizanin yanî di milê kehrebê ê giştî a dewletê yanî mihewelat li vi de ê tune ne yanî ew jî derfetên dest belediyê de ew şarederî de derfetên pir kêm in yanî lê em dixwazin em û gel û cîhetên pê manî em jî yanî toxê Şêx Mexsûd Eşrefî toxên şoxê Helebê ne yanî dibê ku em bi hev re ferq û cudayî nekevê vê toxina em jî gelê Helebê ne em jî gelê Sûriyê ne lê inikê ferq û cudayî dikevê vê tiştî ev her du kola her du tox yanî cudayî toxên din tê destgirtin ji ber vê jî. Em dibên ev ev mefhûm, ev zêhniyet wê carek din xwe tekrar dike, em bi hêvînê xwe tekrar neke yanî em bi hevdar û bajarê Helebê em bi hev re xweşik bikin. Yanî ti ferqa cudayî di hundir taxa de tune be û taxên dîtir tune be û em spasî we dikin. Belê gelek spas, em serkeftinê di kar û xebatê we de dixwazin, saeta we xweş be. Sax be heval. Belê gelek spas. Belê Araz ji xwe ev bû armanc ji lidarxistina rêze civînan ji gelên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bi taybetî jî armanc ji ku plansaziya sala 2025 an bi nêrîna gel, bi pêşinyarên gelên ku li vê derê jiyan dikin, bi rexneyên wan. Bi rastî weke ku mêvanê min jî diyar kirî ku gelek pêşinyar derketin, gelek rexne û daxwazê gel ji şaredariyê derketin ku pêwîstiyê wan jî bi gelek pêdiviyên girîng ji bo her du taxan hebû. Bi rastî ev jî me got jî ku yekem car e civînên bi vî rengî ji aliyê şaredariya gel ve têne lidarxistin. Bi rastî gavekî girîng û baş e ji bo hemû gelê ku li vê derê jiyan dike. Ji xwe jî ez dikarim bêjim ku rêzecivîn wê berdewam bikin li hemû komîngehên ku li her du taxan. Ez dikarim bêjim ku nêzî deh rojan wê berdewam bike. Piştre jî ji xwe hemû nêrîn, daxwaz, pêşinyar wê komî ser hev bibin. Ji xwe plansazî û projeyên sala 2025 an wê bi hev re bi nêrînên gel him jî bi nêrînên şaredariya gel bi hev re wê karibin ku plansaziya sala 2026 an bi hev re jî wê derbixînin. Ez dikarim bi vî awayî civînên ku têne lidarxistin him jî kar û xebatên xizmetguzeriyê di hundir her du taxan de bi vî awayî ji we re parve bikim. Belê. Jacqueline, ji ber ku dorpêçeke asê li ser her du taxan heye ji aliyê hikûmeta veguhêza Şamê. Şaredarî çawa nêzî vê pirsgirêkê dibe? Yanî zehmetiyê wê helbet wê hebin ji bona kê pêşkêşkirina xizmetguzarî, pêkanîna plansaziyê xwe ji bona kê sala 2025 ev yanî pirsgirêkana û xebatên şaredariyê çi ji hev re dibêjin kerem bik. Belê Araz, bi rastî em bêjin ku ev demeke jî dûrpêç li ser her du taxan jî heye. Bi rastî di vê yekê de em dikarin bêjin ku astengî li pêşiya kar û xebatê xizmetguzeriyê bi taybet ji şaredariyê bi rastî derdikeve. Di milî em dikarin bêjin sûtemeniyê, di milî kehrebeyê de, di milî firnan de him jî nexweşxaneyên bi rastî şaredarî gelekî astengiyan dikişîne. Him jî em dikarin bêjin Av jî car caran li taxê qut dibe. Bi rastî şaredarî hewl dide ku li gorî derfetên di destê wan de, li gorî madeyên di destê wan de ew karibin ji bo xizmetî xelkên li vê derê heya ku ji destê wan dertê ew ê derfetên di destê wan de ew ê karibin kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ji xwe mêvana min jî diyar kir ku Ev çend sal in ku dorpêç heye, hîne jî heya niha jî em dikarin bêjin bi hatina hikûmeta veguhêz carekî din jî ev her du tax em dikarin bêjin ketine dorpêçê. Bi rastî em dikarin bêjin di milî zifitkirina riyan niha astengî hene, nêhêlin ku pêdiviyên girîng jî derbasî her du taxan bibin. Niha ev em dikarin bêjin ev projeyê zifitkirina riyan nîvçû maye. Bi rastî wê zehmetî derdikevin heger di vê Yanî bi vî awayî dorpêç berdewam bike wê hîne di demên pêş de hîne zêdetir jî wê gelek astengî, gelek zehmetî him lê pêşiya şaredariyê him lê pêşiya şîniyan yanî wê gelek zehmetî di hundir her du taxan de jî çêbin. Lê şaredarî hewil dide ku kar û xebatê xwe bi rêk û pêk bide meşandin li gorî derfetên di destê wan de karibin ku bi awayekî rast ew xizmetî civakê xwe li vê derê bikin. Jacqueline Brimo tu bi awayekî zindî ji taxa Şêmexsûdê ya Helebê beşdarî bernameyê bû. Gelekî spas ji bona ke parvekirina van agahiyên herî zêde herî dawî derketibûn pêş.